بە پێی سوننەت و عادەت و تەقلیدی خۆمان. میللەتێکی واین کە خۆشیمان شادیمان خۆش دەوێت. ئێمە دەبێ هەموومان فێر کە باش بژین، چونکو ئێمە بۆ ژیانێکی بەختیار خەبات دەکەین. ئەوەندە کە لە ئیمکانماندا هەیە و زیندووین دەبێ باش بژین. ئینسان کە فێر بوو باش بژی، فێریش دەبێ باش بمرێ. ئەگەر پێویست بوو دەبێ باشیش بمرێ. ئەوەیە بۆچوونی حیزبی ئێمە، فەلسەفەی حیزبی ئێمە. عەبدولڕەحمان قاسملوو عەبدولڕەحمان قاسملوو 22 کانونا پێشینا ساڵا 1930 an li bajarê Urmiyê de di malbatekî dewlemend û navdar de ji dayik bû. Wê xwendina xwe ya seretayî û navendî li bajarê Urmiyê bi dawî kir û piştre jî bo dewamkirina xwendina xwe çû bajarê Tehranê. Ebdurehman Qasimlû li zaroktiyê de bi hûrbîniyên xwe yên kûr zû pê hesiya ku gelê wî di rewşekî kambax û dijwar de dijî. Her çend bavê wî Mihemed Axayê Wisû yek ji dewlemend û navdarên herî mezin bû li herêma Urmiyê, lê wî jiyana xwe qet dûr ji derd û xemên jiyana xelkê cuda nedidît. Ew ji wan re dûr nediket û ji bo nasnandina mafê wan heta canê xwe jî bexşî. Çalakiyên siyasî yên wî di sala 1945 an, dema ku hê 15 salî bû, bi pêkanîna Yekêtiya Ciwanên Demokrata Kurdistana Îranê li bajarê Urmiyê dest pê kir. Piştî ku Komara Kurdistanê li sala 1946 an bi hevkariya hêzên biyanî û îxaneta Yekêtiya Sovyetê têk çû, Doktor Abdurehman Qasimlû bi hevkariya gelek hevalên xwe yên din, xebata xwe ya siyasî bi rengekî nihênî û berfireh dîsa da destpêkirin. Piştre ew bû endamê fermî yê Hizba Demokrata Kurdistanê û bi wî rengî vî armanc û rêya xwe ya dûr û dirêj hilbijart. Di kar û xebata siyasî de dayika Kurd Mîna Qazî jî gelek hewkariya wan dikir û bi hemû îmkanên xwe yên madî û menewî hewkariya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û ciwanan dikir. Ebdurehman Qasimlû di temenê 18 saliya xwe de ji bo xwandina xwe ya bilind çû welatê Franseyê. Piştî demekî ji wir çû Çekoslovakyayê û piştî ku li Zanîngeha Pêragê lîsansa xwe ya di warê siyasiya civakî de stand, sala 1952 an de di çaxa desthilatdariya Mihemed Misediq de wegeriya Îranê. Qasimlû her çend bi temenê xwe ciwan bû, lê li wir ji bo siyasetwanên Îranê hate xuyakirin ku Qasimlû di kar û xebata siyasî de mirovekî jîr û jêhatî ye. Yanî wî bi prensîp û terza xebat û nirxandinên xwe yên siyasî û zanistî bala her kesekî kişandibû ser xwe. Piştî ku pênc salan li dijî emperyalîzmê xebat kir, Doktor Qasimlo carek din wegeriya Çekoslovakyayê û karî di sala 1962 an de li Zanîngeha Pêragê doktoraya xwe ya di para aboriyê de jî bistîne. Doktor Qasimlo heya sala 1970 an weke mamoste di Zanîngeha Pêragê de li ser aboriya kapîtalîst û aboriya sosyalîst û li ser teoriya pêşkeftina aboriyê deris da. Karê herî girîng di jiyana Doktor Qasimlo de ewa bû ku ji sala 1976 an heya sala 1978 an de di para ziman û bajarwaniya Kurdan de di zanîngehekê li welatê Franseyê mijûlî dersgotinê bû. Wî bi nivîsandina çend babetên cor bi cor di rojname û govarên Ewropî de li ser jiyana ciwakî, dîrokî û rewşa siyaseta Kurdan di vê demê de karî heta radeyekê dîrok û pirsgirêka gelê Kurd baştir bi rêya giştî ya Ewropayê bide nasandin. Doktor Qasimlû li Ewropayê mîna kesayetiyekî siyasî û zana dihate nasîn û dewletên Ewropî di vê xisûsê de dîtin û nirxandinên wî mîna serokaniyekê dihesibandin. Li yazdehê Marsa sala 1970 an de dewleta Behsa Iraqê neçar ma ku bi Kurdên Başûrê Kurdistanê re gotûbêjan bike. û dewleta nawendiya Iraqê bang ji bo xweseriya Başûrê Kurdistanê daye. Wê demê para parastina Îranê anku Sawakê li hemû Îranê, bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê bîr û raya azadîxwazî di mêjî û sîngê hemû gelê Îranê de berbest kir û zîndanî kir. Doktor Qasimlo vegeriya Iraqê da ku çalakiyên hizbê ji berê baştir organîze bike û li wir bi hevkariya hevalên xwe karî di demekî kêm de kar û barên xwe yên rêxistinî derbasî herêmên Rojhilatê Kurdistanê bike. Piştî ku Mihemed Riza Şahê Pehlewî li sala 1970 an de li Îranê rewiya, Doktor Qasimlû vegeriya Rojhilatê Kurdistanê û xebata xwe ya siyasî bi rengekî berfireh li hemû Kurdistana Rojhilatê dest pê kir. Piştî serhildana hemû gelên Îranê, Kurdistan kete destê şoreşgêrên Kurd û xelkê welatê xwe azad û serbest hes kir. Piştî ku sala 1979 an de bi têkoşîn û xebata hemû gelên Îranê dawî bi deselatdariya 2500 saleya şahê Îranê hat, melayekî paşverû yê bi navê Ruhullah Xumeynî ji paytexta Franseyê vegeriya Îranê û bi damezrandina Komara Îslamî di hemû waran de bû serdestê çarenivîs û qedera hemû gelên Îranê. Wî bi navê Îslamê hêdî hêdî berawêjiya daxwaziya gelên Îranê ku li benda reform û azadiyên siyasî û civakî bûn, dîktatoriya xwe ya paşverû bi darê zorê li Îranê de damezrand. Wê demê piraniya xelkê Rojhilatê Kurdistanê bi hêz û hevkariya rêxistinên Kurdî yek ji wan Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ji bin deselatdariya dewleta Pehlewî hatibûne azadkirin. Gel piştî bi dehan salan bi rehetî bêhna baya azadiyê kişandibûn û qedrê azadiyê li ba wan ji berê bêtir bû. Mixabin ew rewşa xwe jî zêde nedomî û rejîma paşwereya Îranê nedixwast rastiya pirsgirêka gelê Kurd bipejirîne û çareseriyekê ji bo wê problema dîrokî re bibîne. Hizba Demokrata Kurdistana Îranê dixwast bi gotûbêj û hevdîtin bi hikûmeta merkezî ya Îranê pirsgirêkê çareser bike. Lê Ertişa Pasdarên Komara Îslamî ya Îranê bi hevkariya cehş û welatfiroşan dest bi hêrişên xwe yên dijwar kirin û Kurdistan dîsa bû qada şerên bi xwîn û malwêranker. Pasdarên Komara Xumeynî bi hemû hêza xwe nekarîn pêşmerge û hêzên gel li Rojhilatê Kurdistanê tûşî şikestê bikin. Rejîma deselatdara Melayan dema zanîn ku bi şerê çekdarî nikarin li hemberî berxwedana gelê Kurdistanê şerê xwe yê gemar bidomînin, bi rêyek din li dijî Kurdan dest bi kar bûn û ji sîlaha dînî û paşverûtiya civakî û cudahiyên mezheba Kurd û Farsan mefah wergirtin. Xumeynî ku xwe wekî rêberê cîhana îslamî bi rayê giştî dabû nasandin, di sala 1979 an de li dijî gelê Kurdistanê cîhad îlam kir. Doktor Qasimlû pir xebitî da ku bi rêya hevdîtin û danûstandinên siyasî pirsgirêka Kurdistanê bi rejîma îslamiya Îranê re çare bike. Lê mentiqa karbidestên îslamiya Îranê ne di vê pêwînê de bûn ku perspektîva Doktor Qasimlû yên li ser çareserkirina pirsgirêka kêmneteweyên Îranê bipejirînin. Ew di cîhana siyasiyê de du dinyayên ji hev cuda hebûn. Piştî ku Xumeynî Kurdekî kafir û dijberên şorişê bi alîgirên xwe da nasandin, êrişên weke yên Moxolan li dijî Kurdan dest pê kirin. Berxwedana şerwanên Kurdî karekî dîrokî bû. Lê şêweyên hov û xedar ku ji aliyên pasdarên Ertêşa Xwînxwara Komara Îslamî ya Îranê ve dihatin lidarxistin û kirin, Hizba Demokrata Kurdistana Îranê neçar kirin ji Rojhilatê Kurdistanê derkevin. Xuya ye ku di vê wekişîna hêzên siyasî yên Kurdan de tesîrekî mezin ya îxaneta caş û xwefiroşan hebû. Piştî vê valabûnê bi hezaran Kurd ji aliyên beşa pasdaran yan bêjin îtlaata dewleta Îranê ve hatine tîrbarankirin û îdamkirin. Kurdan di seranserê tarîxê de her tim xwestine bi rengekî aştiyane û bi biratî bi cîranên xwe re bijîn. Lê mixabin ew dewletên ku Kurdistan dagîr kirine tu caran nexwestine li daxwazên netewên Kurd binêrin û lêkolinekî kûr li ser wê pirsa girîng bikin. Doktor Qasimlû yek ji wan kesan bû ku ji bo cîbicîkirina wê daxwaza dîrokî pir xebitî û bi hesreta gehiştina wê xwesta mirovane canê xwe jî fîda kir. Li kanûna pêşîna sala 1988 an rûniştina bi di navberê nûnerên Komara Îslamiya Îranê û Sekreterê Giştiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê Nemir Doktor Abdurehman Qasimlû dest pê kir. Di vê rûniştinê de terorîstên Komara Paşverûya Îslamiya Îranê nekarîn armancên xwe yên gemar bipêkînin. Cara duyemîn li kanûna paşîna sala 1989 an dîsa peywendî hatin çêkirin. Lê di vê peywendiya bi nav siyasî de jî dîsan mirovkujên Komara Îslamiya Îranê nekarîn armancên xwe yên hovane cîbicî bikin. Li sala 1989 an de bo sêyemîn car dema ku berdevkê Komara Îslamî Hacî Mistefa Lahcwerdî Serokê Îstixbara Îranê di hemû herêmên Rojhilatê Kurdistanê de û Cefer Şahrodî, cihgirê beşa îstixbara hêzên pasdarên Îranê di Rojhilatê Kurdistanê de û zilamek din bi navê Emîr Mensûr Buzurgiyan ji bo gotûbêj li Viyena paytexta Ostraliyayê hatibûne dîtina Doktor Abdurehman Qasimlû ji nişke we Zimanê sîlaha wan xwînrêjan peyvî û bi du guleyan ku ji demançeyê yek ji wan nûnerên dewleta Îranê derket, Doktor Qasimlû hat şehîdkirin. Piştre du hewalên wî bi navên Doktor Fazil Resûl û Ebdullah Qadirî Azer nûnerê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Ewropayê jî hatine şehîdkirin. Di vê bûyerê de her çend Cehfer Şahrûdî jî birîndar bûbû û tiştekî eşkere bû ku destê wî û hevkarên wî Hacî Mistefa Lacwerdî di vê cînayeta hovane de heye lê mixabin bi bêyî ku îdareya aştî û polîsên Australyayê di partîkekê de ji bo girtina wan karekî bikin Cehfer Şahrûdî Piştî tedaviyan di nexweşxaneyê de çû balozxaneya Îranê û bi bê astengî zivirî we Îranê da ku biçe Tehranê ji Refsencanî û Xamneyî re bibêje, Me fermana we bi başî cîbicî kir û her tiştek li gorî daxwaza we birêve çû.